Ez ê îro dosya Sûriye û Îsraîlê ji we re vekim. Çend tiştên girîng di wê dosyayê de hene ez ê ji we re bînim ziman. Binêrin. Serokê Amerîka Donald Trump ceza ji ser Sûriyê rakirin. Yani ji sala 2004an ve Amerîka salane ew cezayên ku dabûne ser Sûriyê sal bi sal dirêj dikirin. Ew jî bêguman ew rakirina wan cezayan fersendekê delîveyekê dide Sûriyê ku careke din rabe ser piyan. Tiştekî din jî ji we re bêjim temaşevanên hêja. Belkî ji bo gelek kesan tiştekî nû be. Cara yekemîn yani di sala 1979 da Amerîka ceza danîbûne ser Sûrî yani ne di sala 2004 da. Wê demê yani 1979 Sûrî weke welatekî ku piştgiriya terorê dike ji aliyê Amerîka va hatibû naskirin û hatibû ceza kirin. Dî tê çaverêkirin ku di navbera Serokê Sûriyê Ehmed Şera û Serokwezîrê Îsraîlê Benyamin Netanyahu da civînek çêbibe. Mesela eger ew civîn pêk hat, wê di navbera her du welatan de rûpeleke nû ya dîrokî were vekirin. Ehmed Şera û Netanyahu wê li ku derê hev bibînin? Wê li neteweyên civînên Neteweyên Yekbûyî li New Yorkê di meha Êlûnê îsal de wê hev bibînin wê li wî bajarî civîn di navbera wan de çêbibe. Tê çaverêkirin ji xwe Ehmed Şera beşdarî wê civînê bibe. Netanyahu jî wê meha nehan biçe Amerîka û li gel serokê wî welatî Donald Trump biçive.